Bînerên hêja, silav û rêzê me ji we re heyne binê hûn li kî cihî bin û li kî cihî dimînin. Careke dî ez bi we re bi hinek tariyê û bi hinek rohnayê li ser babetekî re. Li çanda me ya kurdî de û li gelek çand dî de dema em sifkayetiyê bi yek û do dikin, em dibîjne yek û do tu kûçikekî, tu sekekî. Li pişt vê sifkayetiyê de çîrokek heye. Carekê ji caran gurek hebû î gelekî birçî bû. Çûa Zozana xwest pezekê, mîhekê, giyanewerekî, lawerekî bibînê û bixwe. Malek hebû li Zozana xwedanê malê gelek kûçik hebûn. Van kûçika malê vî kesî diparast. Gur nêzîkî wê malê bû, kûçikê di malê ketine dû de. Gur çû rexa wî cihî ka binê ew kes îl kê derê ye. Li wê derê Gur li kûçikekî derket, ew kûçik î gelekî qelew bû û bi jiyê xwe î mezin bû. Gur diviya wî kûçikî bixwe lê derê xwe lî nedît. Kûçik gote gur, Guro ez dixwazim şîretekê li te bikim. Gur gotê de fermo bîje. Kûçik gotê de guro ji ber çi hewqas corê tu bi xwe dikî û tu dibetilî. Were tu jî bigehe me xwedanê malê wê nan de te wê avê de te. Pêwîstî bi vê corê nake tu hewqasê bigerî û hêriş bikî û tu aramiyê nabînî. Gur gotê de ku baş e ku xwedanê malê vî nanî de we û avê de we û xwarinê û vê aramiyê wan de we, hûn çi ji xwedanê malê re dikin? Got bi Xwedê em hema malê wî diparêzin û hewa. Gur ev tişt bawer nekir. Gur li stûya wî nêrî gerdebendek dît weke zincîrekê. Gur gotê de got baş e got ev çi ye li stûyê te de? Kûçik gotiye ku na ne tiştek e ku lê ev weke nîşanekê ye xwedanê malê me vekiriye. Gur gotê de ku binêr kûçiko ku bila ez ji nêza bimirim û bila ez nebime bend û kuêle ji xwedanê malê re. Bila pariyê min î nan bi cor bê. Bila bi mirin bê lê ne bi kûçkanî û bendayetî bê. Raman ji vê çîrokê awa azadiya xwe nefiroşe bi pariyek nan. Bi malê dinê Azadî naye kirîn û firotin. Azadî jêderê me ye. Dema te vê te azad bibî ji xwe ber pîrê me yê Zerdeşt ji şax û newal û kendal û şikefta wê gazî te ke û tê azad bî. Bijî bi azadî û serfirazî yek çirkê û xûlekê û ne jî 1000 sal bi bendayetî û koyelayetî. Silav û rêzê me ji we re heyne, ji çavê we maç dikim. Maça ku girnijînek ji we re.